Gundê Hecîka Jêrîn. Navê gund ji gotina Hecî hatiye û ew pesneke olî ye, ji navê kesekî ji gund hatiye. Gund du perçe ne, jor û jêr. Gundekî biçûk e li ser çiyayê Kurmênc, Efrîn. Hecîka Jêrîn bi ser Rajovê ye li Efrînê. Li bakurê gund gundê Otmanlî dikeve û li başûr gundê Derwîş Obesî û li rojhilat gundê Mozîk Obesî û li rojava gundê Hecîkanlî Jorîn dikeve nêzîkî 20 mala yan xaniya têd hene û gund ji 250 salî de heye, bîrek romanî di gund de heye û gundî avê jê vedixwin û ji ava barana jî gava di birka de dicive. Gundî çandiniya danê darên zeytûna û kerez û mêwê din dikin û pez û bizina xwedî dikin. Ev agahî bi xwe ji pirtûka Çiyayê Kurmênc ya Doktor Mihemed Elî Ebdo hatiye spas jê re û her kes nas dike gund ana di bin dagîrkirina Tirkiya de û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de ye. Û spas ji Xedîca Mehmûd Hemûş re ya ku ev agahî ji min re birê kirin û min dengê xwe got, ez Elî Abdallah Kolo me, spas ji we re.